Başî selamet inşallah. Bide xweşiya bide çay şingar çay şingar. Ez bi navê xwe û navê Êzidiyê di mewcûd çiyayê Şingarê de qiblet û şemal hemûkê bi xêr hatina Babê Şêx dikim. Îro li Êzîdxanê çiyayê Şingalê hekel qiblet û hekel şemal em dibêhin weke dawet nebiyekê ye, weke îdekê ye. Îro rojeka miqedes e. Lê ev teqrîben zêdetirî heft sal e ser fermanê re derbas bû û berî fermanê jî Tu tiştî di wisa muqedes nehatine nêv milet negereyane. Îro hatina Bavê Şêx tiştekî gelekî muqedes e, mubadereka xêrê ye, Êzîdxan hemû ka bi kêf e. Bawer bikî yanî camêr yanî ne wî tesewir dikir, ne Êzidiyê jiyayê Şingalê, Êzidiyê derekê tesewir nedikir wisa îstiqbaleka wisa aspehî û mureteb û vî şeklî vî ededê mezin Istiqbala bavê şêx bikin. Me ji Xwedê û Melek Xerfedîn qebûl e maşallah. Yanî teqrîben isbûekî heşt roja li şemal ma û ev sê çar roj li qible jî yanî maşallah êzidî rê nadine yek û dîtir ji bankirina wî camêr êzidî yanî miştaqî remzê dînê dûsan e. Bavê şêx tiştekî gelekî muqedes e. Bi rastî hatina wî em dibêhnin Weke a tifaqê ye, newekî tifaqê nêv Êzîdxanê çêdibe. Weke xêrê ye. Me ji Xwedê û Tawisî Melek hêviya ez bawer dikim hatina Babê Xê Babê Şêx ev hatina Babê Şêx bibe hatina a tifaqê û tifaqê nêv Êzîdxanê çêbike bi sura amma. Bi rastî yanî Êzidî gelekî di miştaqî hatina Babê Şêx bûn. Gelekî di mihtacî bûn. Yanî heqê Êzidiya jî li babo heye û heqê wî jî li milet heye. Şîret û wesêtî û ev gerandina nêv miletê digerê camêr şîretê dixêrê dike û tifaqê dike û heçî dersa qenc wê pêşî miletê dike. Taban ev hatina bavê şêx yanî ev sê çar roj in ez dîm pê re digerim yanî gelekî jî hedefa wî vegerandina milet e. Yanî wextê hat ew li nêv milet qiblet û şemal geriya bê ferq û cudayî weke new'ê tifaqê çêbû. Îhtiyadî ev tecî'ekê çêdike ji xelkê me re. Ev ê heft sala zêdetirî heft sala li mixeyemata mayîn, li ber roja havînê, li ber serma û cemeda a zivistanê, li van çadirga de yanî ev gelekî de'mêl de û înşallah tecî çêdibe ji ewda nazihîn re. Û bi rastî tiştekî dîtirî gelekî baş jî min dît li ba camêr yanî Çend nuqatê wî hemû yek ji yekê çêtir e. Yanî bernamecê wî de heçî meqbera geştê hekel qiblet û şemal li ser re naborê. Diçe ser van meqabira û ser wan meqabira li xilala qenawatê di îlamî wan û ew telbê dike li cîhatê di menî hikûmeta Iraqê, Umum Mutehîda û cîhatê diwelî telbê dike yanî bi rastî gelek neyradiye vî emelê hikûmeta Iraqê heta niha yanî li van meqberê di me cemaî lê nebûye xweyî. Zêdetirî 80. Meqberî hatiye xweyakirin yanî bi rastî her meqbereka çê ser vê telbê dike jî xilala qenewatê de îlamî telbê el cîhata dike dewletê dike umel mutehîde dike cîhatê di manî dike îhtimamê bi meqabirê cemaî bikin yan yanî bi siyaca a dora wan yanî goz vî tiştî nabên bi layiqî meqberê di me cemaî yanî û camêr peyveka dîtir got. Yanî eva 74 ferman di wetheqandîne hatine serê miletê Êzidî. Bêje zêdetirî 74 e nehatiye ne di wetheqandî jî hene. Tiştê me hemûkî winda ye. Bi xilala qenatê we xilala qenatê we jî me li cihê meqberê cemaî jî me hêvî û rica ji babo kir. Me got me dê tiştê di me gelek jê weke wî kerem kirî ferman 74 zêdetirî 74 hat winda ne jî her meqberekê her cihekî me dê nîşanek bê de danîn bibe weke silavgehekê ji miletê Êzidî re ya ev meqberê me cemaî ji ecyalê qadîm re neyne winda kirin. Me ev tişt telbil babo kir û înşallah ser vî tiştî weş. Camêr Babê Şêx bê ferq û cidayî dibêje çend Êzidî hemû zarokên min ne. Kî li kê hizbê dibe, kî bi kî ticahî siyasî re bê, kî kî cihatê emnî re bê, hikûmî re bê, eskerî re bê ferqî nîne hemû zarokên min bê ferq û cidayî serdana hemû cîha dike. Bi rastî çû seredana a mala Şehîd Seîd kir û Şehîd Îsa li ba wan şevî jî bû û bi rastî gelek milet bapîrê Hesenê Seîd û derdorê wî bi seda bi şer lê kom bû li balê Beytî jî em gelekî ji hatina wî memnûn in. Bi navê Êzidîya ez dihên mubadera xêrê bû hatina xêrê bê înşallah ser miletê Êzidî hemû kê û destê we xweş bê hûn jî hat bin.